Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyên a Radyoyê Dengê Gel dem baş îro 23 Tebaxê 2025 Şemî li Brukselê saet 13 li Amedê 14. Guhdarên hêja me nûçeyên nîvrojê pêşkêş bikin, dem dem azadiya Rêber Apo ye. Navenda Ragandin û Çapemeniyê ya HPG'ê bi daxuyaniyekê nasnameya du gerîlayên şehîd eşkere kir. Navendê li ser şehadeta her du gerîlayên Kurdistanê ev agahî dan. Mêtîngeran hemû derfetên xwe bi kar anîn û gotin em ê di 72 saetan de gerîla tine bikin. Lê tekoşîna gerîla gihîşt nîv sedsalê, nefesa dagirkeran di gewriya wan de hişt. Bêguman ev pêşketina dîrokî di encama keda şehîdên me û jiyana wan a fedayî derket holê. Li Bakurê Kurdistanê meşa bi fermandariya Egîdan dest pê kir, şahîdî ji gelek destanên lehengiyê re kir. Hevrêyên me Roşer Tolhildan û Çekdar Bêzar jî bûn şopdarê vê kevneşopiya berxwedana mezin. Weke fedayiyên xeta serketinê şer kirin û bûn mînakên şênber a serketina tekoşîna me. Li qada Tolhildanê bûn şevtirska mêtîngeran. Hemû êrişên dagirkeran pûç kirin, li qadên herî zehmet çalakiyên bibandor li dar xistin. 19 Îlona 2019 an li qada Tolhildanê bi dijmin re ketin şerekî dijwar. Dagirkerên ku li hemberî van nikarîbûn pêş de biçin, herêm bi balafirên şer û helîkopteran bombebaran kirin. Di êrişê de mîlîtanên me yên pêşeng û fedayî Roşer û Çekdar şehîd bûn. Navendê got, Fermandarê me yê nemir hevrê Roşer li gelek qadên cuda xebat meşandin. Wezîfeyên herî girîng bi berpirsyariyeke mezin girtin ser xwe û bi ser xistin. Hevrêyê me Çekdar jî taybetmendiyên mîlîtaniya Apoyî di şexsê xwe de şênber kir û tekoşîneke bênavber meşand. Em hevalên xwe yên fedayî yên Apoyî ku navê xwe weke lehengên bêmînak li dîrokê nivîsandin bibîr tînin. Di serî de malbatên wan ên hêja ji tevayiya gelê Kurdistanê re sersaxiyê dixwazin. Nasnameyên şehîdan wiha ne. Alî Kemal Aslan, bi nasnav Roşer Tolhildan. Navê dayikê Ayşe, navê bav Mehmet. Li Semsûrê ji dayik bûye, 19 Îlona 2019 an li qada Tolhildanê şehîd bû. Özcan Bektaş, bi nasnav Çekdar Bêzar. Navê dayikê Hatîce, navê bav Mehmet. Li Semsûrê ji dayik bûye, 19 Îlona 2019 an li qada Tolhildan şehîd bû. HPG wiha qala jiyan û tekoşîna gerîlayên şehîd kir. Roşer Tolhildan li Semsûrê di nava malbateke Elewî de tê dinê. Ji ber pirsgirêkên aboriyê malbata wî koçî Stenbolê dike. Li vir zexta giran a dewleta Tirk li ser gel û nasnameya Elewîtiyê dibîne. Di cîwaniya xwe de bi mîlîtanên Apoyî dihese. Dema ji bo zanîngehê diçe Enqerê dikeve nava cîwanên welatparêz û şoreşger. Di sala 2004 an biryara xwe dide û dest bi rêwîtiya şoreşgeriyê dike. Dibe gerîlayekî azadiya Kurdistanê. Hê di destpêka gerîlatiya xwe de beşdarî gelek çalakiyan dibe. Ne tenê di warê leşkerî, di warê îdeolojîk de jî xwe xurt dike. Xeta fedayîtiyê ji xwe re esas digire û dibe endamekî hêzên taybet. Ji Qendîlê heta Zapê, ji Gabarê heta Amanos û Amedê helwesta xwe ya şoreşgerî nîşan dide. Di sala 2007 de berê xwe dide qada Tolhildanê ya ku lê jî dayik bûye. Li wir dibe fermandarekî rihê serketinê. Pêşengiyê ji gelek çalakiyên serketî re dike. Heta şehadeta xwe jî nûnertiya rast a xelkê Semsûrê û tevahiya Kurdistanê dike. Li pey xwe şopeke tekoşerî, berxwedêrî û şoreşgerî dihêle. Şehîd Çekdar Bêzar jî li bajarokê Komur ê Semsûrê di nava malbateke welatparêz a xwedî baweriya Elewîtiyê de ji dayik dibe. Di zarokatiya xwe de dest bi lêgerînê dike. Komkujiyên dewleta Tirk li dijî gelê Kurd di mêjiyê xwe de bi cih dike. Tekoşîna gerîla bala wî dikişîne. Têkiliyê bi mîlîtanên Apoyî re datîne û dest bi xebatan dike. Sala 2011 an ji bo azadiya gel û welatê xwe biryara tevlêbûna gerîla dide. Êdî rêwîtiya zarokê ji Semsûrê li çiyayên Kurdistanê dest pê dike. Bi ket, ji dilbûn, wêrekî û dîsîplîna xwe dibe fermandarekî pêşeng li çiyayên Kurdistanê. 2015 an berê xwe dide Bakurê Kurdistanê. Li eyaleta Amedê beşdarî gelek xebatan dibe. Paşê bi komeke hevalên xwe re derbasî Semsûrê dibe. Li vir jî bi tempoyeke mezin darbeyên giran li dijmin dixe. Wan ji bo mîtînga îro amade ye. Îro li Wanê DBP, TJA û dem Partî dê bi dirûşmeya Ne tecrîd lê azadî dê ser bikeve mîtîng tê lidarxistin. Mîtînga ku di çarçoveya Pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk de dê bê lidarxistin wê saet hevdehan de li Parka Mûsa Anter dest pê bike. Hevserokê Giştî yê DBP'ê Keskîn Bayindir, Hevserokê Giştî yê dem Partî Tuncer Bakirhan û aktîvîsta TJA'yê Gulten Kişanak di mîtîngê de biaxivin. Hunermend Xecê û Aydin Demirkaya dê konserê bidin. Mijara mîtîngê dê banga aştî û civaka demokratîk a Rêber Abdullah Ocalan be. Her wiha di mîtîngê de daxwaza azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û gavên pêwîst ên ji bo pêvajoyê dê bên vegotin. Teorîsyenê Ewropî Nils Andersson li ser paradîgmaya Rêber Apo û banga wî ya aştî û civaka demokratîk axivî. Ji feylozof, teorîsyen, edîtor û nivîskarê Swêdî yê naskirî bi eslê xwe Swîsreyî Nil Andersson li ser banga dîrokî ya Rêber Apo û paradîgmaya wî ji ANF'ê re axivî. Nils Andersson di destpêka axaftina xwe de van tespîtan dike. Tekoşîna Öcalan ya di zîndanê de ji aliyê Antonio Gramsci, Nelson Mandela, Adem Demaçi, George Abdallah, Merwan Berghouti û Leonardo Peliter cuda nîne. Wan ti carî serî netewandin, ji bo azadiya polîtîk û civakî ya gelên xwe tekoşîn kirin. Serok Öcalan jî tekoşîna xwe di her şertî de didomîne. Têkildarî pêvajoya aştî û civaka demokratîk Nils Andersson vê analîzê dike. Serdema tekoşîna çekdarî di salên 70 û 80 de hate ragihandin. Lê piştî ku gelek welat ji mêtingeriyê rizgar bûn, emperyalîzmê bi riya zextê gelek hêzên şoreşger ji holê rakirin. Vê yekê tekoşînên çekdarî xistin rewşeke xitimandî. Di rewşeke wisa de Öcalan biryar da ji bo bidestxistina mafên gelê Kurd rêyek cuda hilbijêre. Asta heyî ku Öcalan hilbijartiye ya sêyemîn e. Lêgerîna ji bo naskirina hebûna çandî, dayîna xweseriyê ji saziyên siyasî yên Kurd re û lêgerîna li çareseriyeke siyasî hiqûqî. Ev biryar xwe dispêre aqil. Biryareke ku li gorî derfetên tekoşînê ya gelan û rewşa heyî ya navneteweyî ye. Ji ber vê yekê ev armanc divê adil, maqûl û rewa bê dîtin. Li gorî demê û hevsengiyên hêzan ên li cîhanê divê şêwe û amûrê tekoşînê jî biguherînin. Doza Kurd di heman demê de pirsgirêka navneteweyî ye. Teorîsyen Nils Andersson balê dikişîne ser komîsyona li Meclisa Tirkiyê jî û dibêje, Ev yek gava destpêkê ye û nîşan dide ka wezîfe çiqasî tevlî hev û zehmet e. Ji aliyê meseleya Kurd ve avakirina komîsyoneke bi vî rengî li binê sîwana parlamentoyê pêşketineke girîng e. Ji bo serketina vê pêvajoyê girîng e ku dewletên biyanî, saziyên navneteweyî piştgiriyê bidin vê hewldanê. Nils Andersson li ser rexneyên Rêber Apo yên li ser Marksîzmê jî vê şîroveyê dike. Belê, min pêşgotin ji pirtûkên Abdullah Öcalan ên bi Fransî re nivîsîn. Ev mesele gelekî girîng e. Rexneyên Öcalan ên li Marksîzmê di asteke mezin de mafdar in. Mînak rexneya li ekonomîzmê gelekî girîng e û mafdar e. Tişta îro li Rojava tê ceribandin ji bo pêşeroja mirovayiyê mînakeke hêja ye. Ev yek xwe dispêre pîvana komûnê û feraseta avakirina ji jêr ber bi jor ve. Ercan Geçmez got, Divê her kes bê guhdarîkirin, pêvajo li ser esasê hiqûqî pê rûniştandin. Serokê Weqfa Çandê ya Anatolyayê ya Hecî Bektaşê Velî Ercan Kaymaz li ser xebatên komîsyonê axivî. Geçmez bal kişand ser girîngiya vexwendina Elewiyan ji bo komîsyonê û got,. Elewî bi berdewamî li dijî gotinên nefretê û cudakariyê yên li ser civakê tên ferzkirin sekinîne. Elewî dibêjin ev zimanê cudakariyê wê aştiyê neyne Tirkiyê. Di vî warî de ez girîng dibînim ku Elewî ji bo vê komîsyonê hatine vexwendin. Ercan Geçmez behsa daxwazên Elewiyan ên derbarê komîsyonê de jî kir û got, Şewitandina sembolîka çekan girîng bû û hêja bû, lê belê divê dewlet niha di vî warî de gavan bavêje. Divê cemxane yên ku ji daxwazên herî mafdar ên Elewiyan e tavilê wekî cihên îbadetê bên ragihandin. Divê dozên mîna yên Çorum, Sêwas, Mereş, Meletî, Pirsûs û Roboskî jî ji nû ve werin vekirin û ronîkirin. Ji bo vê jî bingeha demokratîk divê. Serokê Weqfa Tahîr Elçî Mahsûm Batî di komîsyonê de axifî û got, Hevdîtina rasterast a bi Ocalan dê pêvajoyê bileztir bike. Komîsyona Hevgirtina Neteweyî, Xwişk û Biratî û Demokrasiyê ya ji bo çareserkirina pirsgirêkên Kurd li Meclîsê hatiye avakirin, xebatên xwe didomîne. Di destpêkê de komîsyonê kesên ku xizmên xwe di şer de winda kirine, nûnerên sazî û wexfan gudarî kir. Serokê Weqfa Tahîr Elçî Mahsûn Batî yê ku di bîstê Tebaxê de beşdarî civîna komîsyonê bû, têkildarî daxwazên xwe yên ku di civînê de anîbû ziman axivî. Batî diyar kir ku divê pêvajo şefaf be û ji bo kuştinên faîlên nediyar pêşniyara avakirina Komîsyona Edalet û Heqîqetê kiriye. Lewre li welatê ku kuştinên faîl nediyar hebin demokrasî pêş nakeve. Ji ber vê yekê divê kuştinên kiryar nediyar kesên ku di bin çavan de hatine windakirin û mijara îşkenceyê bê çareserkirin. Batî bal kişand ser astengiya tahliyeya girtiyên 30 salan û tundiya li dijî ziman û nasnameya Kurd û astengiyê axaftina Kurdî ya dayikên aştiyê bi bîr xist û wiha berdewam kir, Ji bo vê pêdivî bi sererastkirineke qanûnî nîne. Ger ên li wir bi erebî an bi îngilîzî biaxifiyana dê heman bertek nîşan bidana. Na, heman bertek nîşan nedidan. Helwesta ku komîsyonê li wir nîşan da refleksa li dijî Kurdan bû. Divê demokrasî di serî de ji vir dest pê bike. Ger hûn destûrê nedin axaftina bi zimanê dayikê hûn ê demokrasiyê çawa pêk bînin? Batê destnîşan kir ku şewitandina çekan peyameke xurt bû. Divê astengiyên li ser ziman û çandê bê rakirin. Li gorî nêrîna min divê komîsyon xebatên xwe bileztir bike. Hevdîtina rasterast a bi Birêz Abdullah Ocalan û bi rêxistinê re dê pêvajoya ku komîsyon dixwaze bileztir bike. Gulîstan rojnamevaneke ku xwe feda kirî fedayî gelê xwe kiriye. Rojnamevan Nîhat Kaya di salvegera yekemîn a şehadeta Gulîstan Tara de axifî û diyar kir ku wî zêdeyî 20 salan Gulîstan nas kiriye û pê re hevaltî kiriye. Kaya anî ziman ku Gulîstan di karê xwe de zû pêş ket û got, Ji roportajan heya nûçegihaniyê ji wir heya televîzyoniyê gelek kar girtin ser xwe. Eger cidî û bi xwestek nebûya ew xwest pêş nediket. Gelek caran digot çapemenî ev e ku mirov tişta nayê dîtin nîşan bide, mirov îradeya tune tê hesibandin derxîne holê. Ji ber vê yekê tekoşiya, xebitî û ji ber vê yekê hate hedefgirtin. Niyat Kaya got piranî mirov sarê saet heştan dest bi kar dikin. Tara saet şeşan de dest bi kar dikir. Carna heya neh dehê şevê dixebitî. Pir dixwend, guhdarî muzîkê dikir. Carekê ez ji ber zêdebûna kar tengav bibûm. Xwe li min aciz kir û got em li ser huner û muzîkê biaxivin. Kaya di dawiya axaftina xwe de got, Gulîstan ji bo min heval û hevrê bû ku min derdê xwe pê re parve dikir. Yekane riya ku em bibin layiqî bîranîna wê domandina tekoşîna wê ye. Ev jî encex bi cidiyet, ked û baweriyê dibe. Erkê me ye ku em bibin layiqî wê. Belgefîlma Gulîstan Tara îro di Stêrk TV de tê weşandin. Li ser jiyan, rojnamevanî û lêgerîna Gulîstan Tara ya ji bo heqîqetê belgefîlmek hat amadekirin. Belgefîlma bi navê Gulîstan Tara ronahiya rastiyê ji aliyê rojnamevan Alî Guler ve hat amadekirin. Belgefîlm 23 Tebaxê roja Şemiyê ango îro bi saeta Brukselê saet bîstan de di Stêrk TV de tê weşandin. Belgefîlm bi gotinên endamên malbatê û hevalên wê hatiye amadekirin. Gulîstan Tara salên dirêj rojnamevanî kir û bi balafirên şer a dewleta Tirk lê hate bombe lê hat barandin û bi hovane hate şehîdxistin. Konseya Rêvebira Kongreya Neteweyî ya Kurdistanê KNK'ê têkildarî bûyera li Silêmaniyê qewimî daxuyaniyek nivîskî weşand. KNK'ê diyar kir ku geşedanên diqewimin ne tenê li bajêr li herêmê derdorê jî bermahiya civa bêaramiya civakî çêdike. Di daxuyaniyê de wiha tê gotin, Mixabin li Başûrê Kurdistanê bûyerên nexweş çêbûn. Ev rewş li bajarê Silêmaniyê qewimî bandora tevayî herêmê dike. Ev di demekê de Başûrê Kurdistanê di krîzeke kûr a navxweyî de re de ye re çêbû. Deh meh in bi ser hilbijartinê re lê heya niha ne parlamento û ne jî hikûmet hatiye avakirin. Pirsgirêkên navxweyî û pirsgirêkên bi hikûmeta federal re hê berdewam dikin. Ev rewş li ser statuya Herêma Kurdistanê metirsiyek mezin dide avakirin. Di daxuyaniyê de hate gotin ku divê pirsgirêkên navxweyî bi diyalog û têgihîştinê werin çareserkirin. Bûyerên bi vî rengî xizmeta xizmetê ji doza Kurdistanê re nakin. Di heman demê de di nava civaka Kurdistanê de tirs û fikaran zêde dike. Parastin û aramiya herêmê berpirsyariya me hemûyan e. Konseya Rêvebir a KNK'ê sersaxî ji malbatên qurbaniyan ji û ji birîndaran re jî şîfa xwest û got, Daxwaza me ew e ku pirsgirêkên li herêma Silêmaniyê di zûtirîn demê de bêne çareserkirin. Divê bûyerên bi vî rengî bi riya diyalog û bi rêbazên qanûnî bên çareserkirin. Her wiha pêwîst e hêz û partiyên li Başûrê Kurdistanê ji bo hawîrdorek azad, demokratîk û aram kar bikin. Îran û Ewropayê wê roja Sêşemê bicivin. Wezareta Karê Derve ya Îranê îro bi daxuyaniyekê ragihand ku derbarê bernameya nuklerî de dê di hefteya bêhevdîtin di navbera dîplomatên wê û yên Brîtanya, Fransa û Almanyayê de pêk werin. Di daxuyaniya wezaretê de hate gotin, piştî hevdîtina di navbera Wezîr Ebbas Eraqçî û dîplomatên payebilindên Ewropî de lihevkirin çêbû ku roja Sêşemê bê danûstandin li ser asta wezîrên karên derve yên welatên Ewropa û Yekitiya Ewropayê. Wezîrê Karê Derve yê Fransayê Jean Noel Barrot di nivîsekê de ku li ser X'ê parve kir diyar kir ku Wî peywendiyeke telefonî ya girîng li gel Wezîrê Karê Derve yê Brîtanya David Lammy, Wezîrê Karên Derve yê Almanya John Wadephul û Berpirsyarê Siyaseta Derve yê Yekitiya Ewropayê Kallas û hempîşeyê xwe yê Îranê Ebbas Eraqçî re pêk anî. Barot da zanîn ku peywendî bi mijara bernameyên nuklerî û cezayên li ser Îranê yên ku em amade ne ji nû ve aktîf bikin hat çêkirin û got, Derbarê bernameya nuklerî ya Îranê de dem li wan teng bûye bigihêjin çareseriyeke ku danûstandin li ser hatiye kirin. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn, dem baş.